11 malbatên çekdarên DAIŞ'ê ji Kempa Roj ber bi Awustralya hatine şandin ku 34 jin û zarokan pêk tê. Vîvyan Fetah zanyariyên zêdetir dide. Îro hejmarek ji malbatên çekdarên DAIŞ'ê ku li Kampa Roj diman îro ji bo malbatê xwe têne radestkirin, têne veguhestin. Ev malbatê ku îro ji Kampa Roj derketine malbatek malbatin Istralî ne. Li gorî pasportên ku welatê wan Ustralya ji wan re derxistiye û ji aliyê malbatê wan bi xwe ve pêşwazî li wan hate kirin yanî hatin dû wan. Lê vir ev Kampa Roj e li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê ku malbatên çekdarên DAIŞ'ê tê de dimînin. Îca hejmarek ji malbatan yên berî niha Rêveberiya Xweser gelekî daxwaz ji welatan kiriye ku bên zarokê xwe bibin, jinan bibin, endamê xwe bibin. Lê gelekî proseya derxistina malbatên DAIŞ'ê ji vê kampê gelekî dereng çêdibe û dernakevin ji ber ku malbat razî nabin yan jî hikûmet hikûmetê wan welatan razî nabin ku wan wan werbigirin, wan derxînin ji kampê. Kampa Roj, li Kampa Roj ji 40 heta 50 welat yanî xelkê 40 50 welatê cîhanê li vê kampê dimînin û di heman demê de 2201 kes in ku dike 750 malbat. Îca îro beşek ji kesên ku ji welatê Ustralya ne derdikevin li vir derdora yanî ew kesê ku niha derketine bi pasportên Ustralî ku malbatê wan ji wan re çêkirine û hatine Wan derxînin niha ketine du pas du du mînîpasan de di van otombêlan de û wê di riya Şamê re vegerin Ustralya pasportê wan ji aliyê welatên wan ve û ji aliyê malbatê wan ve hatine derxistin yê ku wê îro derkevin temaşevanên hêja 11 malbatên Ustralî ne ku ji 34 kesan pêk tên ji xwe jin û zarok in jin û zarokên endamên DAIŞ'ê ne jin û zarokên malbatê DAIŞ'ê ne yên ku Dema yanî piştî şerê bi dawî hatina DAIŞ li Baxoz sala 2019 ku jin û zarokê wan tenê man ew niha li vê kampê li Kampa Roj li Rojavayê Kurdistanê bi cî bûn zêdetir ji 2000 kesî ku jin û zarokên DAIŞ'ê ne li vê kampê dimînin lê niha 34 kesên ku ji Istralya ne xelkê Istralya ne. Têne veguhestin yanî ji aliyê malbatê xwe ve hate û hatin wergirtin. Ew kesê ku hatine wan bibin jî malbatê wan in wate şandeke fermî ya hikûmeta Astralya nîne bi fermî hikûmetê ew nebirine lê hikûmetê rê xweş kir pêş malbatê wan ku karibin zarokê xwe vegerînin îca pasportên yek carî yanî tenê carekê pasportin ji wan re derxistine ku tenê carekê karin pê sefer bikin ji bo ku ji kampa roj derkevin û vegerin Ustralya, vegerin welatên xwe. Me ev jî beşek ji jin û zarokên DAIŞ'ê ne, malbatê wan hatine dûwa yanî ev jî merivê wan in, xizmê wan Îstralî ne, hatinin wan ji kampa roj werbigirin.